4. Pirsgirêkên civakê yên ekonomîk. Dema ku pirsgirêkên ekonomîk têne gotin, morî û gêrik têne hişê min. Heywaneke hûrik mîna moriyê jî pirsgirêkê wê yên ekonomîk çênabin. Çawa dibe ku hebûnek mîna mirov pêşketî xwedî aqil û tecrûbe pirsgirêkê xwe yên ekonomîk hene, heta rewşê wî yên weke bêkariyê yên ku rûyê mirovî sor bikin çêdibin. Wexta mirov mejiyê xwe bixebitîne di xwezayê de çi heye ku nikare bike kar? 100% pirsgirêk ne eleqeya xwe bi hawîrdorê re heye ne jî eleqeya xwe bi xebat û meşa xwezayî re heye. Mirov gurê wî yê zalim û dirinde di hundirê wî de ye. Di serî de bêkarî her pirsgirêka ekonomîk bi sermayekirina civakê re têkildar e. Bêguman analîza Marx a sermayeyê hêja ye. Hewl dide bêkariya derbarê pêvajoya pêxîrtengiyê de jî eşkere bike. Cihê xemê ye ku nexweşiya pozîtîvîzmê ew jî pir di rewşeke xirab de zevt kiriye. Nexweşiya zanistperestiyê ew asteng kiriye û nehiştiye analîzeke berfireh a civaka dîrokî bike. Ya ez dikim ew e, ez hewl didim tarîf bikim ku sermaye ekonomî nîne, berevacî amûrekî bi bandor e yê ku ekonomiyê ji ekonomîkbûnê derdixe. Ji bo vê jî sedema min a pêşî ew e, di pêşketina civakê de kar û sermaye ti carî hedef nînin, di civakê de cih ji xwe re nedîtine. Mirov dikare li civaka dewlemend û xweşhal bifikire. Exlaq û polîtîka li vê vekirî ne. Lê li cihê ku civak di nava bêkarî û hewcedariyê de bigevize, biperpite, li dewrûberê behskirina sermaye û dewlemendiyê ji sûc û guneh jî wêdetir, divê bi qirkirina civakê re pêwendîdar be. Şaristanî weke guloka pirsgirêkan tê tarîfkirin ji ber ku xwe dispêre yekdestdariya sermayeyê. Rosa Luxemburg wexta ku pêkhatina sermayeyê bi şertê civaka nekapîtalîst ve girê dida, gihîştiye keviya heqîqeteke gelekî girîng. Eger ji keviyê hinekî din ber bi hundir ve bimeşiya, wê bidîta ku bi tenê bi hebûna civaka nekapîtalîst ve girêdayî nîne, ew weke geneyê xwîna civakê dimije û diwerime û ji vê xwînê jî dilopekê jî bi karkeran dide vexwarin û bi vî awayî wan jî dike hevparê gunehê xwe. Ez bi awayekî gelekî zelal destnîşan dikim, ez hewldana karker jî înkar nakim, lê ez dibêjim mirov pêkhatina sermayeyê pir hindikî dikare bi keda karker ve girê bide, heta mirov di çarçoveya felsefî dîrokî civakî de bifikire wê ev mîqdara pir hindik jî maneya xwe nemîne. Ji ber pirsgirêkên ekolojîk her diçe eşkere dibe ku îndustriyalîzm civak û hawîrdorê dişêlîne. Ma kîjan mirovê xwedî îzan û zanebûna xwe heyî dikare înkar bike ku di roja me ya îro de rêveberên saziyên kar û serkarên karkeran di nava civakê de dibin xwedî cihekî cêwaz û li beramberî vê jî bêkarî jî weke artêşê û guloka berfê mezin dibe. Tebeqeyên endustriyê yên pêşketî, beşên bazirgan û fînansî yên yekdestdar ango yekdestdariyên sermayê bi projeyên hevpariyên bi pirhîsse têgîna karkeriyê têra xwe bê mane kirine. Gelekî girîng e ku mirov bibîne karkerî her diçe bi rola wê qayîşa yekdestdariya sermayê bi civakê girê dide radikin. Mirov çawa ku rola sosyalîzma pêkhatî weke kapîtalîzma dewletê weke karkerekî tawizkar dikare tarîf bike, kapîtalîzma taybet a klasîk jî bi heman awayî karkerekî xwe yê tawizkar heye. Ev her tim di nava civakê de wer hebûn û heta îro hatin. Civaka mayî ew civak e ku kapîtalîst nîne û hatiye bîra Rozayê. Eger mirov bala xwe bidê, mirovê bibîne ku li vir cudahî ya kapîtalîst û ya nekapîtalîst tê tarîfkirin. Li cem Rozayê her du jî şêweyên civakî ne. Lê ez li vir bi awayekî cuda nêzî mijarê dibim. Ez kapîtalîzmê weke şêweyekî civakê nabînim. Ez wê weke rêxistiniyeke şebeke ya gelekî berfireh dibînim. Ji civakê nirxê zêde vedidize, ekonomiyê dimiçiqîne û rê li bêkariyê vedike. Ji bo vê bi desthilatdarî û dewletê re dikele û mehrên hegemonyayê yên îdeolojîk bi kar tîne. Di dema dawî de beşê karkeran ê tawîzkar jî li vê rêxistiniyê zêde kirine. Ez wexta careke di naveroka tevna yekdestdariyê welê tarîf dikim, armanca min ew e ez pêşî li gelek şaşfêmkirinan bigirim. Nexasim divê ez karektera xefik a têgîna civaka kapîtalîst deşîfre bikim. Sifetekî welê diyarkirina yekdestdariya kapîtalîst lutufkarî û qenciyeke zêde ye. Şebekeya sermayeyê dikare tevna xwe ya rêxistinî ava bike. Divê baş were zanîn ku mafya jî şebekeyeke sermayê ya baş e. Şebekeya sermayeyê weke mafya nayê binavkirin, sedema bi tenê ya vê yekê jî ew e. Ji ber hêza hegemonîk a şebekeya sermayeyê di nava civakê de ye û ji ber têkiliyên wê yên bi desthilatdariyê re ye. Naxwe wê weke şebekeyeke bi qasî mafya rêzik û pîvanên xwe yên etîkî nînim bimana. Ez divê vê xisûsê jî lê zêde bikim ku ez îndustrîvan, bazirgan û cotkarê asta navîn, kapîtalîst, nahesibînim. Bi giranî ji bo ekonomiya rastî pêdivî bi wan heye. Sermaye ji gelek aliyan ve wan tengav dike û wan dixe nava pencê xwe. Evên ku em behsa wan dikim beşên civakê ne ku hewl didin hilberînin. Her wiha ez wan kesên ku karûbarên meteya biçûk li bazarê dikin û van metan li kargehên xwe yên biçûk pêk tînin jî kapîtalîst nahesibînim. Hemin xwediyên pîşeyên cûr bi cûr kapîtalîst nayên hesibandin. Ji bilî beşê tawîzkar, tevahiya karker, gundî, xwendekar, karmend, zenaetkar, zarok û jin pişta civakê ne. Ez hewl didim vê tarîfê ji bo civaka nekapîtalîst pêş de bim. Ango weke gelek marksîst yeqîn dikin, wexta ez civaka nekapîtalîst dibêjim, mabesta min ew civak nîne ku bi têgînên weke feodal, tîpa Asya, nîv-feodal tê tarîfkirin. Ez îqna bûme ku têgînên behsa wan tê kirin, rastiyê hînî mirov nakin, ji vê zêdetir ser rastiyê digirin û dinixumînin. Jixwe ez vê analîzê ji bo şerbekeyên sermayê yên ku piştî sedsala şazemîn li Ewropayê navendî bûn bi tenê nakim. Ez şebekeyên sermayê hemûyan ên tevahiya dîrokê nirxê zêde desteser kirin di vê çarçoveyê de digirim dest û li ser radiwestim. Sermayeya fînansa global a roja me ya îro bi awayekî balkêş vê analîza me piştrast dike. Ji bo mirov vê bibîne jî hewcedarî bi hûr û kûr lêkolîn û analîzê nîne. Gelekî girîng e ku mirov karakterê antî-sermaye yê xwezaya civakî bibîne. Civak di meşa xwe ya hezarê salan de haya xwe ji bandora dejenerekar a daneheva sermayê hebû. Mînak yek ji rêbazên bi bandor ên daneheva sermayê faîzxwerî ye. Bala xwe binê, dînê ev mehkûm nekiribe hema hema tune ye. Eger mirov bêkariya di roja me ya îro de mîna guloka berfê mezin dibe, weke hewldana sermayeyê ya ji bo peydakirina karkerê erzan an jî afirandina karkerê hêsan bibîne, wê ev bibe dîtineke gelekî kêm. Tevî ku aliyekî rastiyê ev e, sedema bingehîn ev nîne. Sedema bingehîn ew e, sermaye dixwaze civakê bi wan xebatan ve girê bide ku wê li pey karê din bezandin. Xebatên ji bo kar sermayê 100% bi pêdiviyên bingehîn ên civakê re li hev nakin. Eger hilberîna ji bo têrkirina civakê karê neyne, civak ji feqîrî û birçîna bikeve jî, ji xwe di roja me îro de bi milyonan mirov di vê rewşê de ne, xema sermayê nîne. Mînak, heke ji sermayeya di dest de hinekî li cotkariyê razînin, ti carî pirsgirêka birçîbûnê çênabe û namîne. Lê ya em dibînim berevajî vê ye. Sermaye misêwa qada cotkariyê vala û xira dike. Sedema vê jî ew e, di cotkariyê de yan rêjeya karê gelekî kêm e yan jî hîç tune ye. Wexta ku ji pereyan bi tomaran pere bêne bidestxistin, ti sermayedar li cotkariyê nafikire. Di karekterê sermayeyê de ti carî cî ji fikrên bi vî rengî re nîne. Dewletê weke yekdestdarî berê gelekî alîkariya cotkariyê dikir. Lê berdêla vê alîkariya xwe jî weke berhem an jî pere bac werdigirt. Piyaseyên niha yên sermayeyê xebatên dewletê yên bi vî rengî jî bê mane kirin. Di rewşeke berevajî de ew dewlet naçar in ku bi îflasê re rû bi rû bibin. Hingê em dikarin bibêjin sermaye ne ji ber polîtîkayên rojane û demî piraniya civakê bêkar û xizan dihêle, sedema vê yekê karektera avabûna wê ye. Mirov bixwazin gelekî erzan bên xebitandin jî bêkariya di nava civakê de çareser nabe û ji bo fêhmkirina vê rastiyê hewcedarî bi lêkolînê nîne, bi çavdariyeke ji rêzê jî ev yek tê dîtin. Ez careke din dibêjim divê mirov baş zanibe heta polîtîkayên karê yên li ser desteserkirina nirxê zêde hatine avakirin û sîstema wê ji holê neyên rakirin, civak ji bêkarî û feqîriyê rizgar nabe. Eger na, mînak, wê wextê çima li deşta Mezopotamyayê ya 15,000 salan ji civaka Neolotîkê re dayiktî kir û tevahiya dîrokê gelek civak têr kirin, bayê bêkartî, birçîtî û xizantiyê radibe. Eger pêngaveke hilberînê ya ne bi armanca karê were plankirin, li gorî pîvanên roja me ya îro, ev deşt wê bi hêsanî 25 milyon mirovî xwedî bike û heta wê gelekî jî ji ber bimîne. Ji bo vê jî hewcedariya van deşt û mirovan bi destê sermayê yê naxebitîne nîne. Bereva jî divê ev destê rê li feqîrî, bêkarî û xizaniyê vedike xwe ji pêxîra wan bike. Ya pêdivî pê heye bi tenê ew e ku destê kedkarê rastî û ax bigihîjin hevdu, divê şoreşa zîhnî ya firsendê bide vê yekê were pêkanîn. Polîtîka û exlaq dîsa weke organ û çaviyên bingehîn ên civakî bêne fonksiyonelkirin, ji ber van sedeman divê siyaseta demokratîk bi çar ling û çavan bi mejiyên rastî baz de û biçe ser wezîfeya xwe.